Nemir Aramê Tîgran dibêje, Roj baş Diyarbekir, min pir bêriya te kir. Em hatin te bibînin, derî venekir. Erê, Amedspor, me pir bêriya te kiriye. Em bi kelecaneke mezin li benda te ne. Îro demsala nû ye. Demsaleke cuda, mezin, dîrokî. Demsala nû ya Super Lîgê. Mêvaneke nû, mezin û dîrokî bi xwe ve dibîne. Ew mêvane kesk û sor in, Amedspor e. Amedspor li mala xwe, di nava alîgir û hezkiriyên xwe de, dê rûpeleke nû di dîroka futbola xwe de veke. Dê silavê li lîga herî mezin ya futbola Tirkiyê biket, Lîga Superlîga Tirkiyê. Kesk û sor di yekem lîstika xwe de, îro demjimêr 21:30 xulek, dê di derbiyeke Bakurê Kurdistanê de mêvandariya Erziromsporê bike. Ew du tîmên ku demsala borî bi hev re bûn, şampiyon bûn di lîga yekem ya Trendyolê de û bi hev re jî hatine Superlîgê. Ji bo evê sezonê, sezona nû, demsala nû ya Superlîgê, Amedsporê guhartinên gelekên mezin kirine. Niha bihayê tîmê digihe pêtirî 26.8 milyon euroyan. Ev bihaye jî derbas kiriye. Rahênerê ku ji Albanyayê tê Besnik Hasî ye. Rahêneratiya tîma Amedsporê dike. Ev rahênerê 54 salî. Li UEFA'yê bawerînameya rahêneratiyê standiye. Li gelek tîma kar kiriye. Ya herî diyar Anderlecht ya Belcîkî ye. Amedspor gelek transferên nû kirine. Gelek lîstikvan anîne, gelek jî çûne. Gelekan jî hevbestên wan hatine nûkirin. Gift Orban li Nîjeryayê, li Hoffenheim ya Almanî hatiye. Samuel Balet li Swîsrayê ye û lîstikvanê Antalya Spor bû. Di demsala nû de bi formaya jimare 10 dê bo Amedsporê bilîze. Alban Lafont golparêzê Fransî ye. Ew jî lîstikvaneke nû ye. David Bates ji Skotlandayê ye, pêştir li Standard League ya Belcîkî lîstiye. Ew jî li Amedsporê dibe. Ryan Lutton li Komorose û li Amiens ya Fransî hatiye. Yira Sor li Nîjerya ye, pêştir lîstikvanê Xeng bû. Di vê carê bi dirêsê Amedsporê yariyê biketin. Di vê demsalê de dê li Amedsporê gelek tiştên cuda û balkêş bibînin. Dê gelek tîmên mezin, gelek lîstikvanên mezin dê bêne Amedê di hemberî tîma Kurdistanî hevrekiyan bikin. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor gelek tîmên din di futbola Tirkiyeyê de. Gelek lîstikvanên mezin yên weke Victor Osimhen, Mihemed Salah, Dušan Vlahović dê bêne Amedê û li hemberî Amedê dilîzin. Hevbesta Mbaye Cagnê hatiye nûkirin. Li gel tîmê berdewam e. Demsala çûyî şahê gola bû. Di lîga yekem ya Trendyolê de zortirî hemû gol avêtin. Mihemed Yeşil li gel tîmê berdewam e. Berevanekî Kurd e. Ew jî di demsala nû de li Superlîgê dilîze. Amedspor bi lîstika li gel Erziromsporê diçite nava hevrekiyê. Ji bo evê lîstikê Tikêtên evê yariyê bi tevahî hatine firotin. Tenanet Amedspor neçar bû ew tikêtên ku bo Erziromsporê hatibûne danîn, wana jî weke ku daxuyaniyeke fermî de belav kiriye, bikete derfetek da ku alîgir bikarbin wan bilîtan, wan tikêtan jî bi dest bînin, biçine nava stadyumê. Ev şeve li Amed di çîrokeke nû ya futbolê dest pê biketin. Pêtirî 30,000 piştevanan dê temaşeyî tîma Kesk û Sor ya Bakurê Kurdistanê bikin. Amedsporê her tişt dawî aniye. 1980 tikêtên nû sibeha evro bo alîgiran berdest kirin da ku bikaribin herçî zûa wana jî bi dest bînin. Evroke hemû deng û reng Kesk û Sorê Amedsporê ne. Formaya Amedsporê ya Kesk û Sor amade ye. Formayeke spî ya bi rengê aştiyê hatiye amadekirin. Tîma gelê me amade ye da ku Superlîgê de yariyê biketin. Di evê demsalê de Amedspor di mêvandariya gelek lîstikvan û gelek tîmên mezin biket. Ew bi xwe jî diçite gelek bajar û gelek stadyumên mezin da ku çîroka xwe ya futbolê di futbola Tirkiyeyê de hîn mezintir û mezintir jî bike.